Li ser serdana bo Îmraliyê, azadkirina Demîrtaş, Birêz Serkan Ramanli ku berdevkê Hudaparê ye, endamê Parlemana Tirkiyeyê ye, her ji Hudaparê weke rasterast gel me ye, mêvanê me ye. Birêz Serkan hîm xêr hatin, gelek spas bi hewe. Li destpêkê sibehî dê komîsyon Bele bele hîm xêr hatin. Sibehî dê komîsyon dengî bide li ser çûna bo Îmraliyê. Min divêt nerîna hewe bizanim hûn ê çi biryarê bidin? Belê, Bismillahirrahmanirrahim, roja we jî bi xêr be. Bi xêr bin. Ev pêvajoya ku îro dimeşe bi rastî em pê hêvî ne ku bi ser keve, lewra ji vê şer û pevçûn û kuştinê em zêde bi dilêş in. Salê me ev 40 salê borî çûn, em naxwazin 40 salê din jî bi vî warî de bi xetereke mezin, bi bi kuştin û pevçûnê bi şer berdewam bike. Îro ev fersendeke ketiye destê me, em naxwazin ji destê xwe berdin bi rastî û her kes li ser vê yekê jî pir bi dîqat e. Îro şandeke ji Komîsyona Meclîsê ketiye rojeva Tirkî ku here serdana Abdullah Ocalan li Girava Îmraliyê. Serokê me yê giştî jî beriya vêga derheqê vê meseleyê de jî biryara me got, Bi rastî li gorî nêrîna me hewce tune ku şandek ji meclisê tevlî parlamentera herine serdana Girava Îmraliyê bû bû serdana ji bo hevdîtina Abdullah Ocalan. Lewra ev pêvajo niha li ser çi tê axaftin? Ji ber ku PKK xwe fesih bike, dev ji çekan berde û riyeke siyasî, riyeke meşrû, riyeke sivîl bidê ber xwe û em jî vê hêviyê dikin ku Gelê me ji şer û pevçûn û kuştinê destê xwe bişo vekişêne, di riya siyasetê de înşallah em ê bigihîjine heq û mafê xwe. Lê her wek hûn jî dizanin dem Partî di vî warî de israreke geleke mezin dike û xuya dike ku MHP jî piştgiriyê dide didê vê serdanê. Wê komîsyon biryara xwe bide her wek hûn jî dizanin ji pênc behra sê behr ger qebûl bike ku Her ne girava Îmraliyê ji bo serdana Abdullah Ocalan wê komîsyonek ava bibe ji nav wê heyetek ava bibe ji nava vê komîsyonê wê her ne serdana Abdullah Ocalan. Em wek partiyê dî nabêjin ger ev biryar hate dayîn em ê ji komîsyonê rabin hilbikişin dev jê berdin na em vêya nabêjin. Komîsyon çi biryarê bide em ê li gorî wê jî hereket bikin. Yanî İnşallah em dibê piştî piştî van hevdîtina piştî van Xebata înşallah em ê bi ser kevin. Yanî hûn ê bêjin nexêr, hûn ê deng bi nebidin. Belê. Hewce nîne em vêya dibêjin. Baş e. Li ser azadkirina Ocalan, ser azadkirina Demîrtaş we duh got bû ku hinek alî dilgiran dibin. Ez çem zanim hûn li gel wê yekê ne Demîrtaş bihête azadkirin yan ne. Kî dilgiran dibe? Her wek hûn jî dizanin bi rastî zemîna siyasetê li Tirkî li ser dijayetiyê ye. Bi her awayî her kes bi hev dikeve. Îro hinek hene di girtîgeha de ne piştgiriyê wan dixwazin ku rojek berî rojekê, saetek berî saetekê tehliye bibin derkevin ji girtîgehan derkevin, serbest bêne berdan. Hin jî hene ji ber kirinê hin bûyerên di dîrokî de dilgiran in. Em vêya dibêjin her wek serokê me yê giştî jî doho di bernameyeke televîzyonê de jî got, dema serdana şanda komîsyona vê pêvajoyê li Amedê yek kes got ka kengî wê Selahattin Demirtaş bê berdan. Miqabilî wî jî yek jî got ka wê rewşa Yasîn Berû bi çi awayî be, wê çawa êşa wî bê jibîrkirin. Ev jî xuya dike ku bi rastî erê îro em behsa levhatina Kurd û Tirka, levhatina rêxistina pkk û dewletê em diaxivin, lê lazim e vêya jî ji bîr nekin levhatina nav Kurda jî zêde girîng e, muhîm e, lazim e li ser vê jî em serê xwe bişuxulênin, ser di vî warî de jî em xebatina bikin. Lewra Pêşiya her tiştî û beriya her tiştî ez di vê baweriyê de me lazim e Kurd jî li hevalhinekê aşîtiyekê deynin, aşîtiyeke mayînde deynin. Lewra ji her kesî zêdetir hewcedariya me Kurda heye ku em di nava xwe de aşîtiyekê deynin. Baş e. Peywendiyên we li gel Dem Partiyê çawanê ne birêz, li gel aliyên diyên Kurdî çawanê ne? Beriya niha Serokê Perlemanê diyar e aliyên Kurdî hemî li Amedê kom kirin pêk ve rûniştin. Min divê bizam niha peywendiyên we çawanê ne? Niha vê ke peywendiyê me yî fermî tune ne, her wek min jî dişopînin. Dem Partî vêya tercîh nake, heta niha nexwestiye ku bi me re were cem hev. Ew biryara wa ye ji me re nexeme. Bi rastî heta ku em li ser rê û rêbazê xwe bisekinin, li ser mafên Kurda, li ser edaletê, li ser biratiyê, li ser lihevhatinê em kar û xebatê xwe berdewam bikin, Dibe ku nabe îro tune be wê sibê bi awayekî dîsa wê hevdîtin çê bibin. Em neyî zêde yanî li hêviya wan in ku werin serdana me. Lê em dixwazin çiqas siyasetmedar ne li dijî hev bin hewqasî milet jî wê rehet bibe, wê aştiyeke bi gelemperî di nav civatê de belav bibe. Li ser vê bi awayî em bera siyasetmedar hevdû nebênin jî bera gefa li hevdû nexwin, bera tiştê tund ji hevdû re nebêjin. Daîma di xizmeta miletê xwe de bin, ji bo qencî û başiyê çi ji destê we hat bera bikin. Em jî bi van partiyên ê Kurdistanê re gelek cara em hevdîtina dikin, navbeyna me û wan jî pir xweş e, em dan û standina jî bi hev re dikin. Lê bes dem Partî heta niha me hevdîtinekê bi hev re nekiriye. Baş e. Axaftinên Serokê Hudaparê wisa hatine tefsîrkirin ku li dijî azadkirina Demîrtaş in. Min vetin ez ronkirinê ji we werbigirim, axaftinên we jî şaş nehêne fêmkirin. Bi kurtî bêje min, hûn Hudapar li dijî azadkirina Demîrtaş in yan ne? Pêka rast e hûn jî dibêjin ji doha ve ev propaganda tê kirin. Em dibê biryar biryara mehkema ye. Îro li Tirkî siyasetmedar hingî erimî ne ku îşê xwe ji mehkema bênin, biryara didin, telîmata didine mehkema, dilgiraniyê xwe, dijatiya xwe li hember qerarên mehkemê diyar dikin. Her kes bi wê awayê fêm dike ku mehkeme û dadgeh jî di bin tesîr û bandora siyasetê de ne. Em bi xwe vêya nakin, em dibê biryar biryara mehkemê ye. Ne em li dijî tehliyekirina Demirtaş in û ne jî em hêvî dikin ku mehkeme Demirtaş berde. Lewra ev biryar ne biryareke siyasî ye, biryareke hiqûqî ye. Lazim e ew kesê ku hiqûqnas in û hakim in Baş. û wezîfa wan ew e ku edaletê Têdigehim. li piya bihêlin, biryara xwe bere ew bidin. Biryara dadgehê li eger hat û dadgehê biryar da hîn dê li dij derkevin, hûn li dijî azadkirina wî ne yan ne? Nexêr, na. Baş. Em ne dijî serbest berdana wî ne, belê. Baş e. Kak Serkan, îro Erdogan got em derbazê qonaxeke nû bin, min vê dizam ew qonaxa nû çi ye û ji bilî wê jî niha dewlet li benda çi ye? Yanî çeka bidanin? Çeka teslîm ken biburin? Belê îro her wek we jî we şopandiye îro Serokê me yê Giştî jî bi Serokkomar re hevdîtinekê kir. Di warê di warê vê pêvajoyê de ka çi lazim e bê kirin. Bi rastî em bêya dibêjin zemîneke hiqûqî lazim e bê sererastkirin. Lewra ew kesê ku dev çekan berdin endamên di rêxistinê ka bi çi awayî wê muamele bi wan bê kirin ev hêja ne diyar e. Lazim e ev bê diyarkirin da ku ew jî bi rehetî dest û çekan berdin û tevlî civakê bibin ka bi çi rengî ev ê çêbibe lazim e qanûnek û yasayek di vî warî de derkeve. Serokkomar jî bi rastî her wek we jî hûn jî dişopênin îro di axaftina xwe de û ji di hevdîtina heyeta Hudaparê de ku tevlî Serokê me yê Giştî heyetek hevdîtin kir bi Serokkomar re. Em me vê dît ku Serokkomar jî bi hêviyê ku ev pêvajo bi ser keve, yanî ev çek û sîleh û pevçûn ji holê rabe, riya siyasetê bê vekirin û zemîna hiqûqê jî bi awayekî bê çêkirin da ku ev pêvajo bi rê keve û bi ser keve. Înşallah em vê hêviyê ne di van demê pêş de jî li ser vana wê nîqaş bê kirin. Baş e. Her partiyek wek Hudaparê em jî me amadehiyê xwe çêkirine derbarê qanûnek ku em derxin ka bi çi awayî wê muamele bê kirin ji van endamên rêxistinê ku Di civînê de Kak Serkan, Serokê Hudaparê çi daxwazî ji Serokkomarê Tirkiyê kirîne? Ez tê negihîştim. Di nava civîna Serokê Hudaparê û Serokkomarê Tirkiyê de ya evrûke çêbûyî, min divê dibizanim Serokê Hudaparê çi daxwazî ji Serokkomarê Tirkiyê kirîne? Bi kurtî bêjem bê zehmet. Berê min jî behsa wê dikir ji we re. Em dibêjin zemîneke qanûnî lazim e bê sererastkirin, bê çêkirin ji teref meclisê ve. Û me vê dît ku Serokkomar jî ji vê pêvajoyê îro. Bi hêvî ye ew jî piştgiriyê dide vê pêvajoyê. Înşallah em dê vê bi ser keve û em tev bi hev re mesûliyeta me siyasetmedara çi be, mesûliyeta civakî çi be lazim be tev mesûliyeta xwe bên neçî ta ku ev pêvajo bi ser keve. Lewra îşê me hê nû dest pê dike. Dema ku ev şer û pevçûn û kuştin ji holê rabe wê heq û mafên Kurdan bi zelalî bi rêyeke meşrû înşallah wê bê îqnakirin temamê Tirkî înşallah em jê bigihîjine Kak Serkan. Têgihiştim. A behsa projeyê xwe kir min vê bizanim. Ji ber ku we li wane axiftinên gelekên balkêş kirîne. Min vê bizanim we bi nivîskî çi proje heye bo çareseriya kêşeya Kurdî? Em karin gelek behsa mijarê cûr bi cûr jî bikin. Her wek hûn jî dizanin di warê nasname, di warê ziman, di warê têgihiştina herêmî. We projeyeka nivîsî heye wekî proposal. Lê bi her awayî ev ya dibêjin Me çi ji xwe re xwestiye em ji temamê hemwelatên Tirkiyê re jî dixwazin. Ne em dawa cudayetiyê jî nakin. Em em nabe em ji kesî çêtir in lê bi Xwedê em ji kesî jî ne kêmtir in bera her kesî veya zanibe. Baş, gelek spas bi hevrê Serkan Ramanlî, berdevkê Huda Parê. Gelek spas tu mêvanê min bûyî. Ser çawa ser sere. Dest xweş.